Ez Ehmed im, qutabiyê doktorayê li Zankoya Duhok. Pisporiya min jî parastin û îdarekirina giyanewerên kêvî ye. Ez hatîme devera Barzan ji bo encamdana nama xwe ya doktorayê. Gelek bi xêr bê doktor, ser ser û ser çavan. Çi wel te kir doktor ku tu devera Barzan hilbijêrî bo behsa xwe doktora? Devera Barzan def me tête hejmartin yek cihê here giring ji nahiya cûracûriya zindî be. An ku dibîte hebîte bank bo me nûke bi nisbet Kurdistanê xirekê bigavê hebîte banka me devera Barzan an bankeka sirûştî heye ku dibêjin. Gelek baş e. Doktor, halûkariya Betalyona Jîngeparêziya Barzan digel te ya xelkê deverê Barzan digel te ya çawa bû? Ya baş bû, ya bi dilê we bû, ya wek pêwîst bû? Rastî heta vê gavê ew harîkariya digel min tê kirin harîkariyeka îkcar mezin e û gelek harîkar in û her ku dibêjin pêngav pêngav tê digel min da di vî projeyê de. Gelek baş e. Bi tekîdî her kesekê bivêt xizmeta jîngeyê biket em xwe xizmetkarê we dizanîn û her kesekê bivêt behsa xwe doktorayê biket em wek Betalyona Jîngeparêziya Barzan bi kamelî dê digeha rûkarî.